کاک نەزمە گۆر نوێنەری پارتیا ئاشتی و دموکراسی BDP gelek bi xêrhatî dengê Amerîka زۆر سپاس و ofîsek li Washington vekiriye. Ev nûneratiya we li Washingtonê çi ji Amerîka dixwaze? ڕاستی پرۆژەیەکە کەڤم بووەوە بەس vêgavê hate cê pêwendiyê me li gel Amerîkayî li hem ji bo berjemendiyên milletê Kurd û demokrasî û aşîtiyê heye. Em zanin ku Amerîkayî ciyekî giring heye li siyaseta dünyayê da rojhilata navîn da em jî xebata xwe li vir ser vê meselê berdewam dikin. Helbet em ê behsê giringiya Kurda jî ji Amerîka re bikin bez berî wê ne em dizanin Tirkiye û hikûmeta Tirkiye gelek carî dijî van renga çalakiyên Kurdaya li her cihekî hey. Yani Enkarê çawa qayîl dibe û ofîsekê li Washingtonê vekin yani. Ofîsa me ofîsekî qanûnî ye çünkî li qanûna partiya da îcazet dide ku em ji derveyî welat ofîsê vekin. Me ofîsek dî heye li Brükselê. Belê tu dibêjî Amerîka ji Kurdan re giring e û divê we peywendî bi Amerîka re di Washington da we hebûna xwe hebe. Başa Kurd ji Amerîka re giringin yan ne? Kurd jî rolekî giring heye ne tenê bo Amerîka bes bo dünyayê çünkî nüfusa Kurdan li rojhilata navîn da nayîbana çar dewleta da bûye parçe nêzîkî 40-45 milyon insanin. Ew 45 milyon insan û bê dewlet bê statû û bê azadî nameşe naçe her çar dewleta jî piskirêka Kurd eger neyê çareserkirin xeterî tê çêkirin. Niha li Kurdistana Başûrda pêşveçonek mezin çêbûye. Hûn jî zanin wextê Amerîka Iraq girtî. Kurdê Iraqê li gel Amerîkayê îtifaq kir bû müttefikê wê her yekemîn. Vê awayê jî îdareke serbixwe hata avakirin ser navê Kurda. Ez vê bîrbawerê demek eger piskirêka Kurd li dewletê din jî maxsûs jî li Tirkiyê bête çareserkirin ingê berjemendiya Amerîkayê jî wê pêşve biçe. Çünkü Tirkiyeyeke istikrar hebî, Tirkiyeyeke demokratîk bo berjemendiyê Amerîkayê jî pir giring e. Yani tu dibêjî Kurd dikarin karî bikin yan kartîkirina xwe hebe bandora xwe hebe li ser peywendiyê nêvbera Amerîka û Tirkiye de dibe hebûna welatekî tena û bêbela di Tirkiye. Belê rast e beşdar bin. Başa kak Nezmî em bin li ser mesela partiya we niha partiya we bi navê Aştî û Demokrasiya BDP berî niha DDP bû berî wê jî ez zanim 5 yan 6 navê jî hebûn belê. Her çawa partiya bi navê Kurda lê Tirkiye ku niha çend endam jî di parleman de hene nêzîkî 20 endam wê di parleman de hene gelek kes dibêjin ev partiya Kurda rûyê siyasiyê PKK ye. Tu zanî PKK jî partiyek ku rêxisiyeka terorîstî tê naskirin. Yani hûn ê çawa bikaribin hevsengiyekê di nêvbera wê na û peywendiya xwe bi Washingtonê re dirûst bikin. Partiyê me ava kiriw çend partiyên hate girtin jî avêgavê jî Partiya Aştiyê û Demokrasiyê partiyekî her qanûnî ye. Li ser qanûna zagoniya esasiya Tirkiye û qanûna partiya hate ava kirin û hemî karê me jî vekiriye. Em beşdarî hilbijartina dibin. Me vêgavê nêzîkî 100 belediye hene ew hevalê me hatine hilbijartin. Li Washingtonê tu çi bêjî? Belê em vê dibêjin. Em vê dibêjin em avayekî qanûnî wekî dî jî aliyê dî jî hûn hemî jî zanin ku PKK jî an şerê çekdarî wextê dimeşîn jî ew jî realîteyek e yani rastiyek e. Vê rastiyê jî vê hem Amerîka hem dewleta Tirkiyeyê pêşav bigire. Belê gelek endamên we berî çendekî li Tirkiye hatin girtin niha jî hê li zîndana dane. We çi hewildana digel Emerîkiya her aliyekî hebe behsa wê nabikin her rengekî. Rastî aliyekê hikûmet dibêje em siyaseta vekirinê ji berfirehiyê bo piskirêka Kurd me amade kiriye aliyê dî jî hevalê me destê we kelepçe dixe dixe zîndana da. Çima hatiye girtin tiştekî bikin li Washington daxwazê ji daxwaza me ew e hikûmeta Washington bêjta hikûmeta Tirkiyê
سر ناو سیاست وکرین گرتنا کردا و سیاست مدارین کردا خلطیه به خلطیه پیله اگر تو حس بکی کرد پسکریک کردا چاره سر بکی و تو دموکراسی خو برفره بکی و تو پیلی کرد جی دنگ کردا جی در بکه و کرد جی سر ناو خو سیاست بکه کو بیشتری دموکراسی و سیاستی ببه جی چاره سر کرنا پسکری دا کرد جی مجلسه اگر تو مجلسی باویجی اگر تو بلدیه باویجی اگر تو ریه همیان ریه جبر کردا بگیری ریه دموکراتیک پسکری که کرد جی نای چاره سر کرن و امریکا و بیجی ترکیه برز نظمی گر نوینری پارتیا آشتی دموکراسی BDP گلک سپاس جاری کدی گلک خیراتی دنگ امریکا ایجی گلک سپاس کم و از گاز کرم ما دنگ خو بلند کر و تلویزیونی زور سپاس کم